Selam hezkirin. Navê min Newroz Xebatî Yıldırım. Ez wek psikolog nexweşxanek Swêd kar dikim. Wek hûn dizanin îro nexweşiya Korona ya Covid-19 li tamamê cîhanê belav bûye û civak û mirov xistiye bin bandora xwe û ji ber vê jî tedbîrên hişk tên estendin. Mirov êdî mecbûrî gor mala xwe bimîne, neçe karê xwe, zarokên xwe neçîne mektebê û ev jî bi xwe re ne tenê em bêjin pêwîstiyên bi tedbîrên hîjenîk tîne, pêwîstî bi tedbîrên psikolojîk jî tîne ku mero ji bo ku mero karbê li hemberî vê virûsê û kirasetê li ber xwe bide. Ez ê bikinasînkî behsa vana bikim ev çi tedbîrên em karin çi bikin dwarê psikolojîk de. Ji ber ku ev kiraset îro dibe sedema ku em bêjin stresa mero bilind bibe, taswas meror çêbibe, tirs meror çêbibe ki heta derecayekê ev baş ê divê tirs meror hebe ji ber ku em tedbîrên xwe bistînin. Lê ku ev pir zêde bû wê karbê sîstema menî parastinê ya vücut hemî xerab bike û bi xwe re bibên sedemên nexweşiyên psikolojîk û ê bedenî. Ji ber vê jî tiştên esasî hene ku mirov gerek dîqat bike. Ez ê kinasî behsa vana bikim. Yek divê em xewa xwe birêk û pêk bikin. Herî kêm heft heyş saeta divê mirov rojê razê û saetê menî razandinê û rabûnê yek bin. Di heman deman di mirov rabê û razê baş e. Ev ji bo mirov, ji bo zarokê mirov muhîm e. Ya duyemîn divê mirov xwarina xwe dîqat bike. Xwarina xwe jî di wextê xwe bixwe û ew jî muhîm e ji bo ku em vücudê mirov karibe li hemberî virûsê li ber xwe bide. Ya sêmîn aktivîtetên fîzîkî divê mirov bike. Herî kêm divê saetekê mirov rojê derkeve derve li ber rokê em bêjin bihar e, hewa xweş e, hewa paqij bistîne û hereket bike ku vücut bi xwe karibên ew hormonên ku li hemberî virûsê şer bike wana bi xwe derxîholê û ava bike. Ya çaremîn hûn dikarin bala xwe de xwendin, em bêjin muzîkê dakevin, hûn tiştin din bi hev re malbata xwe re plansazî bikin û bimeşînin. Ya pênca û ya herî yek jê jî girîng ku têkiliyên xwe nî civakî jî hûn qut nekin. Erê fîzîkî çiqasî em ji hev dûr kevin. Temasên fîzîkî û nêzîkbûna fîzîkî em nekin, em neçin daweta, em neçin em bêjin cê ku hûn gelek mirov lê hebin. Lê dwarên telefon û em bêjin aliyên WhatsApp û derdorên din de mirov têkiliyên xwe bi merivê xwe re, bi hevalê xwe re, bi dostê xwe re deyne. Mirov ji hev dû hebe, mirov li hev bipirse. Ger mirov bitirse mirovê na bi merivên xwe par bike. Ew jî muhîm e. Ya şeşa ji bo zarok ez dixwazim kinasî tikî bêjim. Zarok jî ji ber ku mirov bi xwe nav stresê de, taswasê de, endişê de îhtimalek mezin wê zarok jî vêna hîs bikin. Divê mirov hemberî zarokan net bê û agahiyên baş bidê wana û ji bo wana jî struktûrekê yanî em bêjin pergalekê çêkê saetên wanî razanê, saetên wanî xwarinê, saetên wanî derzê û saetên wanî lîstikê zelal bin. û ya heftemîn jî û ya herî yek jê jî ji ber ku niha stres meror çêbûyî, tirs meror çêbî, bala mirov gelek diçe ser nûçeyên negatif, nûçeyên ku derbarê korona de tên gotin ku tesîrekê neyînî li mirov ser psikolojiya mirov bikin. Heta ji mirov bi mirovê seviyê daxê. Mirov gelekî li ber televîzyonê nemîne, mirov gelekî li nûçeyên ku behsa koronayê dikin û ne zelalin û çavkaniyên ku em mirov li wan amin nebe, mirov ji wana dûr keve. Herî kêm rojê em bêjin du sê derva mirov li nûçan guhdar bike, bi piranî bes û bala xwe zêde nede ser koronayê, li ser tiştên din jiyan dewam dike û li ser wan tiştan bala xwe bidin ser wan tiştan. û ya herî dawî jî divê mirov ji bîr neke û hêviyên xwe jî qut neke ku ev nexweşiyekê demî ye wê derbas bibin ku ev rojê jî zor jî derbas bibin û nayê wane ku hemû însan wê pê bikeve û awayekî giran derbas bike ya jî wê pê bimrê. Heta ji mirov bê mirov tedbîrê xwe bistîne û va tiştê ku min got jî mirov dîqat bike. Wekî dijîn bende be heta ku em bêjin ev pêvajo bi dawî bibe. Sirav û hez kirin.